rewşa Rojavayê hûn çi difikirin çend roj e li wê derê şer heye û li pêşiya Kurda çi heye hûn çawa dibînin? Yanî vî milî de bi rastî em bêjin îro rewşek ku Rojava tê de ye bi rastî rewşekî wisa xetere ye. Yanî em bêjin berê de yanî wayî 13 sal e jî em bêjin berê Rojava em bêjin şerekî wisa dijwar diqewime. Îca em bêjin neyarê me Kurda em bêjin ê HTŞ û îşê dê em bêjin rûyê xwe qirêj dîsa em bêjin nîşan dan. Yanî vî merhelê de piskirêka Kurd em bêjin ê Bakurê Kurdistanê yanî diyar dike ku em bêjin plana wan em bêjin ne çareserê Kurdî ye, qirkirina Kurdî ye. Yanî ji ber wî ji ber wî jî îro ku Rojava tê de ye em bêjin bi dîsa qirkirinê qirkirina rû bi rû dimîne. Lazim e ku em bêjin her çar aliyê Kurdistanê em bêjin îro rewşa ku Kurd tê de ne lazim e ku dîsa em bêjin li hev bin û yek bin û em bêjin hemberê Rojava em bêjin bertekê tund nîşan bidin ji bo yê hem dewleta Tirk hem em bêjin ê Şamê. Ji ber wî em bêjin tiştê ku îro Kurd tin lazim e ku em Kurd em dîsa bibin yek û gora wî em bêjin bertekê xwe nîşan bidin. Spas dikim. Spas xweş. Ez ewilî neletê li gişa tînim. Vê zivistahanê ew zarokna ew pîlekana di navê şerî de û di vê sermê li wira dimîne. Ewilî ereb bira li tarîxa xwe binêre û bira tirk jî li tarîxa xwe binêre. Do êvarê Serok Wezîrekî Tirka got kî ez ê Osmanî Dewletî yanî baya Osmanî Dewletî ye. Bira li tarîxa xwe binên Osmanî Dewletî bi xêra Kurda bû yosa bi xêra Ereba bû. Îro alî Ereba dike alî Kurda nake. Xutanî ki Ereba li Tirka xist Kurda alî Tirka kir. Bira Tirk ji zane be ki Kurd her çê parçeyê Kurdistanê ne wek zemanê berê ye. Ana Kurd kişbûn yek. Eger madekî dibê ekim Musulman im, ê kura dibê Allahu Ekber Kurda dikuje, tu eleqa wan û Musulmantiyê pev tune ye. Zane? Û a da jî ka Türk xutanê İstanbul fetî, yani dibê ya İstanbul fetî. Bi xêra Kurda İstanbul sendiye. İzmir êk Yunana denizê we kir Kurd bû. Qebr Savaşa Qibrisê ji ka ji bo ki her herbê gulunî Kurd ji Tirka bêtir bû. Çû Qibristan îro Kurd bûyî dijminê dijmin Ereb bûyî dostê wan ne were ye. Bira vê ji bîr nekin. Her çê perçeyê Kurdistanê dibi yek û kes nika wan îro bixin jî ka. Madekî bira rê bidime em ê her wira. Heke kesî tune Kurdan bikujin. Ber rê bidime bir em here madekî nîyîse. Pirê kes çûne sînoran. Ey keç wê here jî ka. Ev zulma dewam bike wê here. Siyaseta Tirkî jî ewilî yanişî kirin. Hîn Amerîka û Rûsya nehatibû wê derê Kurda ba ba Tirkiya kir ki em birayê hev in. Were me vê derê. Salih Mesûd çend car hat virê jî ka got em wer pêkînê nakin. Were ne were yê. Îro Amerîka û zaten dijminê Kurda Amerîka û pûtperez in. Wa axa ji pûtpereza jî namîne û ji Müslümanê xayîn jî kar namîne. Bira kes ve zanibe. Li çan li Çanakkale jî ka, li Rize jî ka pûtperest li Wunaqê jî ka em qebûl nakin û pûtperest li vira jî ka em qebûl nakin. Va axa ne axa Tirka û ne Ereba ye, a Kurda ye. Tirk û Kurd bira biv yek. Eger Tirk baqil be bira bi Kurdan nelîzin. Eger Kurd biqehere Quran kesî nas nakin. Ez beş Tirka dibêjim ji bona Xwedê û Pêxember. Ji destê xwe bavê Kurda, ji Kurda hez bike. Çawa kalkê we, pîkê we Kurda xilas kiriye, bira ana ji destê xwe bidime em wan xilas kin. Ewka me ye, ewka me bi Rojava ye, dilê me bi Rojava ye. Em ew qasa kare bêjin. Hûn dibên em li ba wan in. Ê tabî tabî em ba wan in, ba em Kurd in. Ma ka em xwe înkar bikin. Neheq e, heqê wan li va dera tune bajo here li wê derê wan bikuje û yardimê wan bike û DAIŞ xwe DAIŞ e, DAIŞ tu zanî xelqê dikujin, serê xelqê jê dikin, zilmekar in, ne bisilman in. Meriv wextî bisilman be meriv nikare yekê bikuje. Xwedê heqê wan neyle, heqê Kurda yanê gerçekten li wê derê zilmê dikin. Tehdayê li wan dikin. Yanê ti heqekî wan tune li ser Kurda vî bombebaranê çêkin. Ev ya yanê tişkî yanê çawa zortiye yanê çawa zemanê dewre eshabiye de cîranê Resulullah eshabe bûn şey yanê xeyrê muslim hebûn ji wan re digot kî hûn gerekî qarşê vana nebin. Heqê vana heye li ser we cîranê we ne kî li qarşê dînê we namûsa we malê we Natine ser û nikarin mudaxile bikin. Îro zîr vir dera şixa ser topraxê xwe ne, vana diçin ser wan zilmê dikin se viya tişkî yanê xeyrê îslamê ye. Ez te viya dibêjim. Yanê ti îslamê de tişkî awa tine kî îro em dibin kî cîranê Hezretî Resulullah muşrîk bin zî bîle kesê li wan tehda nedikirin. Yanê di qanûna Xwedê Teala de tişkî awa tine. Çunkî Xwedê Teala wan yaratmiş kiriye. Tu nikarî bêjî kî van Kurda çima hebûne. Xwedê wan çêkiriye. Tu nikarî înkariya Xwedê bikî, înkariya Kurda bikî. Ev ya tişkî ya ku ne yani di İslamiyetê de tişkî wa tine. Evana dibin em İslam e vana xere İslam. Vana hevalê eşta bêjim yani şeytan çi neste em nizanim. Xwedê Teala heqê wan neyle axasa. Xwedê Teala heqê Kurda neyle. Zulm di Quranê de derbas dibe, kî li kê derê zulmê bike laneta Xwedê lê be. Xweda divê çi? Divê her îşê xwe bi edaletê hereket kin. Feqet edalet tune ye. Ji ewil de belî yanî hûn zanin kurmancê me ji heya Medî Împaratorlî û heya niha zulm û zoriyê dîyî. Daxwaziya me ev e kî ev zoriya ew ê ji pêşiya me here û em bibin yek. Kes nikare pêşiya kurmanca bisekine. Em qebîl nakin vê zilmê we. Ev zarok daw, jin, bav, bira ferq nake hemî birayê me ne. Em her daîm ji we re hazir in. Gerekîrse biratî yanî navê gavê tirka de biratî dibêjin, biratî falan tune. Kesinlikle em evê qebîl nakin. Kesinlikle bila kes nebêje vê gavê em bira ne. Bila kes nebêje ne ew ne serokê we kesinlikle bila nebêje em biratî ne. Em hetanê sonê jî hetanê mirinê jî gerekîse em ê canê xwe ji bona Rojavayê, ji bona Başûr Kurdistanê em hazir in, em ê feda bikin ji bona birayê xwe, xwişka xwe. Qet ferq nake. Îşallah, îşallah serkeftin, serkeftin, serkeftin. Spas. Geleyê sax bê. Hevalê ji viya nayê qebûlkirinê. Ev yek qatlama Kurda ye. Yanî îro li Amedê em Kurd wana zî wana zî birê me ne, hevalê me ne, xalê me ne, apê me ne. Em xûna me yek e. Yanî bira vî vî oyînê li me nelîzin. Nayê qebûlkirinê. Em viya hîç qebûl nakin. Yanî watê were ser Kurda Em qarşî Kurdan rabin û watê ke hesabê wan were em birê hev dûne. Wala watê birê me were kuştin em birê hev dûnin. Ez vê qebûl nakim. Ama tên me dikujin bira me gişa bikujin. Û û îzina Xwedê keskî da bi Kurdan nikare, Kurd mezin bûne û û her çariyê Kurda jî giş em ê em ê micadela xwe bidin. Gucê keskî nikare bira bi Kurd xelqî Yêter kî bira bi wan ra bin û em bi wan ra bimeşin. Ji bona vî surecê em dîsa em bêjin kî em destê xwe em ê ji wan bernadin em ê bevdûra li Tirkiyê Kurd û Kurdê Tirkiyê û Tirkê Tirkiyê em ê bevdûra em vî micadeleyê bidin yanî bira qardaş qardaş yanî bira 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 xûn neyê rijandin. Ev ya jî ez Tirkiye Cumhuriyetî Ji îqtîdar re dibêjim, ji AK Partiyê re jî dibêjim, CHP'ê re jî dibêjim, ji gişa re dibêjim. Yanî bira aqilê xwe bidin serê xwe. Em ê em dibêjin em biratî, em birê hevdû ne. Ama ke were na em birê hevdû nine ji alîkî de em birê hevdû ne ji alîkî de em ê we yo xwe bikin, ev ê em qebûl nakin. Xwedê heqê wan nêle dibêjim çi başka ew kekî min tune. Ha wala eynî çi ye Xwedê heq nêle. Yanî çima wisa dikin çeralî li Kurda pêşiya Kurda çi? Wala Xwedê bela zulmê bide. Tanî Xwedê heq nêle û Xwedê Teala agir kî li vî av. Pêşiya Kurda bira Kurd ew ka xwe nedin kesî, baweriya xwe nedin kesî. Ne Amerîka li pişta me ye, ne Îsraîl li pişta me ye, ne li Tirkiye pişta me ye. Em bibin yek Em ê xwe xelas bikin. Başka xelasiya me tune ye. Ez karim viya bêjim şer halde îro sibeyê biqede. Çimkî belî ye artık Amerîka di navê de ye. Ê heyakî sinêrê IŞID'ê bide wan, gîrî qalan jî bide YPG'ê. Ê şer di wê de biqedîne yanî. Başka tune yanî. Yekî parîkî diçin cayê wê hebe aqilî be zane çawa ye. Zaten ê malê ereban adete. Ê ereb jî ji te qetiyan. Tu tenê mayî ana ê heyek wî sinêrê bîne ji wê şûnda yê jî ji te re bije bisekine. Ew ê girî çekin bije bije viyayê te tu li mala xwe û li mala xwe yanî. Ê viya qurmîş be yanî. Tişkî yanî bi rehetî tu heyekî nan neçû dikarî daqurtînî. Ê gerek ev jî bi zilm û bi zorê be. Xwîn bo erjandinê kî tu bigirî. Yanî îro heyekî xwîn erjandinê tu nikarî bigirî. Nabe malê te jî yanî. Çiqa ma topraxê bav û kalê me be jî dîsa nabe malê me. Çimkî ereb tê de bûne hekiyana. Ê ji ana çi bû ew ê derkeve em ê têkevinê ê bibe Kurdistan qurmî şû be yanî. Ev em rind zanin hêj jî bira şüphe we jî çê nebe. 99%ê wî jî çê be yanî. Ema îro sibe yanî. Ev ya garantiye yanî. Bi xêra gelê me yê çê be yanî ha. Ne bi ava me yanî bi ava gelê me be yê çê be înşallah. Tirk hevalê wan ne nikarî vî îşê bike ez zanî. Çimkî em jê hatin yanî. Ama ew hevkî zor e. Çimkî ew mexsûs divê awanina wan ne ama derew e. Ê heta bes heta ana em didin xapandinê xapandinê divê baruşa wa gişka xapandinê. Em ne razî ki lêxin û mileta me gerçe gerek û bê dera jî gerek bûyana rayana ji pê heqsiyê qerik qebûl nekin boş boşina werdikin ew wele. Yanê zaf tiştê xweş nayêne xuya ama înşallah Xwedayê Teala li hev bîne yanê. Çawan ku min got gereke li wir derê sulhek hebî çawan ku hewqa gaş navûdû û nexweşî xilas kirin li Sûriyeyê gereke kurmancê wir derê jî nav xwe de ew jî wekî miletek qewmek heqê wan bidine wan û li wir derê bi hev re xweşî biraytî dewam bikin. Yani çawan kî li Iraqê çêbû ev çişt tev bi hev re ne dewam dikin li wir jî gerek wisa xweş çêbî yani. Pir tişt hene bên gotinê lê piriya me got zimanê me de muhat dah nayê gotinê. Ne sûcê wan e. Sûcê me ye. Em nabin yek kî. Em heta nebin yek Rojava Erebê li me xin, li virê Tirkê li me xin, li Îranê Farisê li me xin. Em nabin yek. Em nizanin yekîtî çi ye, milliyetçî çi ye. Ê seva ke em nizanin, ê wela kîja keysa wî hebe li me dixe. Wisa ye? Yanî ê me mize ji bo Filîstînê xwe dikujin, xwe diqetînin van yobaza. Lê wexta mesele tê ser Rojava hemû gog ker dibin, ziman lal dibin, kes nayne ziman. Ha pêşî Qirêjiyê nav me gir em paqij bikin. Wela heta em xwediyê vî aqilê bin, ev ser sala bîstan e, ser sala çilî jî derbas be me eynî bin. Wisa ye? Yanî lazim e em bibin yek ha, ne sûcê wan e. Ana wexta deriyê min mezbût be, pişta min saxlem be kes nikare têkilê min bide. Lê wexta wela deriyê min vekirî be, pişta min sist be, birayê min pişt min nebe wela her kesê li min xe.